Belê temaşevanên hêja me bêhtir li ser Selah Yûnis biaxivin bi taybetî di dema ku di zindanên PYD'ê de bû. Ji ber vê yekê me li Stûdyo Arkê mêvandariya Ebdulkerîm Hacî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamoste di destpêkê de em sersaxiyê ji we re dixwazin. Em bêhtir dixwazin tu zanyariyan bide me. Xwedê jê razî Selah Yûnis di kîjan zindanê de bû? Hûn li gel hev bûn di heman zindanê de, ji xwe tu jî tu zindanê PYD'ê de bû. Tu derdora 110 rojan di zindanê de ma. Rewşa wî di zindanê de çi bû? Spas ji we re. Bi navê Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye em sersaxiyê ji malbata Kak Selah re, Selah Yûnis re dixwazin û hevalên wî û bi taybet ew hevalên wî ê ku aniha di zîndanê PYD'ê de ne ta niha. Kak Selah ne cara pêşî ye tê girtin, pênc cara li ser destê ricêmê hatiye girtin, bi 2005 de, 2006, 2007, 2009 û 2010 ev li ser destê ricêma Sûrî hate girtin, her carekê jî bi tuhma wîna newekiya dî bû. Di çardehê heyva şişa de hate girtin li ser destê PYD'ê. Ewna sê teqrîbê sê heyva ma zindanê di heyva niha de hate berdan. Piştî nexweşiya wî na zindanê de bi sedema ew kawdan û rewşa wê zindanê Kak Selah demek dirêj ma nexweş zindanê de. Dixwest digotin rêveberê wê zindanê Selah nexweş e ê gopê re em negihane ser bes em çûn wê zindana ku ew tê de ê ku di wê zindanê de ji me re gotin ku ku kak go Selah bavê kovan li vê dê bû heta cilê wî ew jî li wê dirê bûn xiradina wî hebûn ew di ne di wê zindanê de bûn şanî me dan. Go têşiha me me ji rêveberê zindanê re digo go guh nedane me go zêdeyî carekê me go go talî zindana Çirkînê de zindana Çirkînê de bû go me rabû me li dêrî de me hemû ê di zindanê de me li dêrî de me go Selah ji dest Selah rewşa wî gelekî ne baş e Selah têşê çavê wî ne rabû birin ji nû ve bi Ew birin cem textor. Li wir sûret jê re girtin, dîtin ino rewşa wî na gelekî xirab e. Ew şiyandin, şiyandine malê bi kefalet weke we di ragihandinê xwe de gotin, bi çi şêweyî ew berdan. Baş e mamoste yanî te behs kir te got ji ber xirabûna rewşa zindanê yanî rewş rewşa wî di zindana Çirkînê de çi bû? Yanî rewşa zindanê hişt ku nexweşî pê re çêbibe? Belê ew alîkarîka mezin bû pê re. Berê çavî wî na netêşe. Kengî bi xwe hisa çavî têşe ew di zîndanê di wê zîndanê zîndana Çirkînê de pê hisa got çavî têşe. Berê ti carî nedigot çavê min têşê. Baş e mamoste yanî dema ku ew di zindanê de bû rastî tu lêdan yan îşkenceyê hatibû dema ku ew sê meha di zindanên PYD'ê de ma? Ewa di yekî weka Selah me avêtin nav çar dîwara û rewşa gotê de di wê zîndanê de ne hemû zîndan eme lêdan tenê ye. Yanî ew rewşa ku wa dixinê de û dexta nefsî ew ne, ew bandoreka wê ya herî giran heye, ew di rojê de belkî carekî wî derxin ya nederxin ber rokê, ew hemû jî bandora wane heye li ser Selah û ser hemû kesê girtî di zindanê PYD'ê de. Baş e mamoste yanî hûn wekû partî, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, hûn PYD'ê tometbar dikin bi xirabûna rewşa wî ta gihişt vê astê û jiyana xwe ji dest da ji ber nexweşiyê? Ew sedemeka sereke bû heger Selah Yûnis destpêka nexweşiya wî nade, çûbana li cem textora û hatibana rewşa wî na meyzandibana, belkî negihabana vê vê radayê ha. Ew berpirs in di ber çûna şehîdbûna Kak Selah de, em wî dibêjin Kak Selah şehîd ket, ew jî bi sedema vê rewşa ku PYD û xiste zîndanê de bi zêdeyî tohmekî. Belê gelekî spas Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ebdulkerîm Hacî li ser amadebûna te îro li stûdyoya.